Dîsa, dîsa birînê dilê min vebûn. Dîsa birînê dilê min vebûn û ez li ber bêhna guliyê te westiyam, westiyam û li ber siya dîwarekî ketî rûniştim. Dîsa birînê dilê min vebûn û ez li ber bêhna guliyê te westiyam, westiyam û li ber siya dîwarekî ketî rûniştim. Dîsa li ber bîranînên te, kenê te, henekê te kûr çûm, kûr çûm di mêjî, çav û xeyalan de. Dîsa li ber dengê kenê te min çavê xwe ji hêsran diguvaşt û diveşartin. Dîsa min li ber awaza evîna te peyala xeman bi ser dilê xwe de hejand. Dîsa ez bi tena xwe mam û çavê min li bejna te geriya û serê min li milê te geriya. Niza ne ez kor im te nabînim, niza ne rastiya te xwe ji min veşartiye. Niza ne şev e, ne jî roj e, ne germ e, ne jî sar e. Buhar e, havîn e, zivistan e, lê hestê min tev dibêjin babîsokê payîzê ne, bêhna guliyê te ji dûr ve ji min re tînin. Gelo xewn e ez li ber vî dîwarî rûniştî me? Gelo xewn e ez li ber vî dîwarî rûniştî me yan rastî ye ez bûme hejar û perîşanê dûrketina te? Ew ê çend sal in ez ê li te bigerim. Ew ê çend şev in ez ê ber bi rewakên xeyalê te li ser rêkên dirêj di germahiya heyva Temûzê de bibezim. Ew ê çend sibeh bin ez ê di navê te di nameyê hevalê xwe de bigerim. Wê çend sibeh bin. Ew ê çend pirtûk bin, ez ê li ser dûrketina te bi tîpên reş, gotinên birîn, lorîk û helbestan binivîsînim. Ew ê çend xwîn, ew ê çend xewn bin ku min di nîvê şevan de hişyar bikin û rastiya dûrketina te bi min bidin xuyakirin, wê çend xewn bin. Ew ê çend cihok di rûyê min de vebin û ez ê tê de rondikan li ser dûrketina te biherikînim. Wê li kîjan kolanê be roja dîtina min û te? Roja ku şev û roj bibin yek, zeman li me bigere, felek min rastî te bîne û ez van gotinan careke din ji te re bêjim. Devekî wê demê, devekî wê demê horiyek tijî horiyek ji bihuşta ku ez tê de bim û li wir careke din ez bi destê te bigirim û navê te ku di zengelorka min de bûye pêt û min aniye ser ziman ji te re bêjim. Li çavê te binerim weke her car ez bêjim soza min ev e tu tişt nikare min dûrî te bixe tu jî bê ey bêje erê soza min ev e. Gelo ew bihişt li ku ye ku careke din ez van gotinan dîsa ji te guhdar bikim li ku ye? Dîsa min bêriya te kir dîsa ra dîsa roj sal dem birîn bi min re bûn barê hevalê dil dîsa min soza dilê xwe nû kir belkî ez li bihiştê soza xwe bikim rastî. Dîsa peyala min vala bû, destê min westiya û çavê min zuha bû û tu nehat dîsa. Spasiya we.